Tamam ben alırım. Principal evet ne? Mantene. Runisht. Peki var daire sene günte bini mine rast. Rasta. Abi deri. Serdam evet. Yalla. شرط هم عربی که عربی Ne çok serdem la ki. Zana. Godara. Ya nav mala kız nav mala. ev operasyona ku me dest pê kirî ev dirojin du şev diroj berdewam e encamên pir mezin me bi dest xistine. Aliyekî ve araziyekî di mesafê 10 kilometr de pêş de û fire hatiye girtin. Pir cî hatine bi dest xistin. Bi taybet tepeyekî ku tepê Meqleyê êgo niha min jêr dibêjin Şehîd Firat tepeyekî pir mezin hem aliyê stratejîk de hem jî aliyê hakimiyetê de tepeyekî mezin e. Hem aliyê me de avantajekî wî pir mezin heye. Hem jî li aliyê din li ser Rêya Duwelî ya got ber bi Aliya û Helebê ve diçe hakimiyetekî wî aliyê stratejîk de zêde heye. Ji bo vê encamekî pir mezin di vê operasyonê de hatiye girtina dest. Wekî din ji aliyê êrişa ve jî êrişên dijwar ji aliyê wan ve hatin kirin. Fakat bi qehremantiya hevalên YPG û YPJ ew êriş hatine şikandin. 4 cara li ser tepe êriş hate kirin. Ew êriş bi tevahî hatin şikandin. Hejmarekî zêde kuştiyê wan a çêbûn. Yani nêzî em hejmar tam nikarin bêjin fakat hettanî 40 kesî jî em dikarin bêjin kuştiyê wan henin. Somut 16 cenaze dest me denin. Wekî din doşxeyekî 14 dest me de ye. Silahê giran yê wek bîsfing û bîksî henin. Di nav de qilêş pirin. Yani hejmarekî zêde cepxanê wan hatiye girtina dest. Wekî din di tepe de wek taktîkekî got Daeş dişuxulenê mayên zev zêde bûn. Ev mayên jî ji aliyê ekîbê taybet yê sabotajê ve hatinin yani vala derxistin, hatine sekinandin û niha jî tepe hatiye paqijkirin. Hevalê me bi qehremantiyekî mezin, bi berxwedaniyekî mezin di van roja de hem li ber xwedan hem jî êrişê got hat çêkirin hatin şikandin. Ev jî rihekî fedayî, rihekî berxwedanê yê mezin diyar dike. Li ser vê esasî em berxwedaniya hevala pîroz dikin, serkeftin jî her timiya me.